Çarê Nîsanê rojbûna mirovahiyê ye, rojbûna rêberê me ye. Em çarê Nîsanê li mirovahiyê, li gelê bindest, li şervanên azadiyê, li her çar parçeyê Kurdistanê, li malbatên şehîdan hemî pîroz dikin. Ev roja hanê rojekê wek dibêje vejîneke ji bo yê gelê Kurd. Em jî wê wextê dibe çarê Nîsanê em wê heyecanê berê xwe didin vê rojê, vê mehê û em coş pîroz dikin. Peyama min ji bo Serok Apo ev îro 26 salî di hepsê de ye bes hukmê Serok Apo xelas bû. Bera derkeve nav gelê xwe yanî serokekî wek vî Serok Apo ti dewleta wilo nexirandî dewletek faşîst e bê wijdan û bê edalet e. Ev destkeftiyên her çar perçeyê Kurdistanê ku em giyanê vê qonaxê, qonaxeke wilo hestiyar ku gelê Kurd ti carî negihayê vê qonaxê, ev ji felsefa vê rêbertiyê û vê serokatî bû. Lewra ew gava ku pîlangeriyên navnetewî beriya 26 sala dê gava ku li hemberî wî çêbûn xwestin ku wî bavê binê zindanê xwestin gelê Kurd vê statoya nû, vê fikra nû, vê felsefa nû, felsefa silava azadiyê, felsefa Şiyarbûna gelê Kurd û doza xwe xwestin vêna qir bikin tune bikin lê erê Rêber Apo fîzîka xwe di nav wan de ye lê bi mejiyê xwe û bi bîr û baweriyê xwe azad e.